Çilete bûye ey dil, bahîs ser te dihat, ancî yekê belkên bihara te hilweşand. Yekê tu avêtî welatê xerîbiyê, ancî axa te dagir kir. Çilete bûye ey dil, ev qasî bi êş û janî, her tim sotineke bi kelecanî. Kê îxanet li te kir û tu avêtî ber destê duşmananî. Ax dil, bes tu bizanî, ev ne berxwedaneke nû ye, xwîna hezar çelangan li ser hatiye danî. Deşt û zozan herikî ne, gevir teqyane, li ber ax û lorîna dayikan. Netirse dil, kes nikare tune bike Kurdistanê.